De baba, bijî bike, bira serî tey bilind be baba. Oluyor. De bike bijî baba. Ez Lamia Muslim, xwişkê Hecî Muslim im, meta Êlda me. Êlda teqrîben mehê 80 de îltîhabê xwe pir dibe. Mehê du cara daxile xestexanê dikin. Her ku fehsa dikin îltîhabê xwe rêjê xwe pir bilind bûye. Derzê lê dixînin, dermê lê dixînin. Nizmê îltîhab bi dad keve pêr disa vedigerê. Vê tarî me bira cem Doktor Deber Mihemed îxtîsasî gurçikan e. Doktor got û eşyayê mila wan lazim e forin jê re bigirin. Eşyayê me mila wan me jê re girt, got mîzê xwe vedigerê gurçika. Got giştî merhelê çaran e jî. Got va jiyan terîqê nazor derzê ye yan jî emîliyat. Got ku terîqê nazor lêxînin îstîfade namîne. Êfe bavikê emîliyat îxtiyarî kir. Wî jî got ke gerek e doktorî îxtîsasî taybet hebe bê zariya. Doktorê zarê bê. Wî jî îhale Hewlêrê kirin cem Doktor Hîmen Seîd Bacaran. Qîzik jî riya 18 mehê wexta me daxil kirî wê şevê xew xwe tewr aneket heya sibê. Riya dinê 19 mehê bû dibî ez tehmîl nakim heya qîzik misteşfê derdikevê. Ke her me roj ava ye. Yani ewa dilekî pir pir teng bû. Dibî miletî me roj ava cihanê zarî ne, derva ne, wed'î wan tew nerind e. Got ez kişto tehmîl kim heya qîzikê derdixîn ku her me mal ku ê ji her me roj ava. Fem got tu kanî qîzikê vir bênî ku pir dilî te heye, em tu muşkila me tune doktor û misteşfê yarmetî me dikin ku yani tu pir dil heye tu kanî me bênî misteşfê de û herî roj ava. Me dest da pişt riya dinê bîstî mehê şeşî sibê rabû xatir qîzikê xwest û me xwest guhaz ke me roj ava ye. Riya bavê xwe çû Kobanê jî doktorê xwe hat dîn qîzik pir digiriya. Ne nên dixwe ne avê vedixwe. Got ser bi çi qîzka we digirî? Me got wela bavê xwe çû Rojava ser wed'ê Facebook û dinêrê ên wed'ê Kobanî û Rojava hesekê zor pir xerab ye wî jî got ez ke li her me Rojava ye. Saet şeşî sibê deşa me kir û çû Rojava. Bi rastî jî riya bavê xwe çû Kobanê em du dil bûn. Hêlekê em misteşfê hiştin rast me pişt dayikê jî Bes illa bi tengî ku birayê me re dorê derekê dizanî riya ke tu nezanî kê vegerê venegerê vir de tozekê dilê me şewîto. Hîlekê jî em pir ser bilind bû û cegera xwe û kezebê xwe giştînê xwe hîşt çû dîfaa welatê xwe bike. Elhamdülillah. İnşallah.